کەڤنترین حەماما سەرشوشتنê li Mosul'a kevin nêzik Cada Farûq dihête dîtin ku bi navê Hemama Ubêd Axayê Celîlî ev hemame li çerxê hevdê durist kiriye û wî serdemî tinê ji bo binemala Celîlî hate bikarînan. Jin û mêrên vê binemalê serê xwe lêtşûştin û lê borîna demî bo hemameka giştî û xelkî qestkirê. Helbet kalemêrên Mosul'a kevin yadgariyên xweş di gel vê hemamê hene. Ji ber ku her kesê bi bazava li vê hemamê serê xwe dişîşt di gel kesûkarên xwe. يعني يفوت واحد يسبح دمê kesekê serê xwe dişûş delake bû alîkariya wî dikir û bi erkê xwe bû. Eger werzê zivistanê ba demê derket yekser betaniyek dana li ser millet wî û kesek hebû li evî cihî çayan ava darçînê jêra pêşkêş dikir. Demê ez mezin bûm bûme zava heval û kesûkarê min hatin digel min û me serê xwe li vê hemamê dişîşt. Êk ji neviyên Ubêd Axayê Celîlî ku niha ew xudiyê vê hemamê ye wesa dibêjît ku ev hemame ji layê bapîrê wî ve hat bo avakirin û nexş û dîzaynên serdemê Osmaniyan pê ve diyar e. طبعا بنيت هذه الحمام بواقع مساحة 1878. اف حمامه li ser rûberê 1878 metran hatiye avakirin û dihête nasîn kevintirîn hemam li Mosul'a kevin. Destpêka avakirina vê hemamê hemameka taybet bû ji bo malbata Celîlî ji bo jin û mêran. Bêguman dîzaynê vê hemamê yê serdemê Osmaniyan e ji ber ku wî demî hatibû avakirin tinê ber û geç hatîne bikarînan û hindek dîwar ketîne diyar diket bi tinê ber û geçin. Ji ber ku xanoyên derdorên hemamê li ser rûberekê berteng avakir bûn, hemamên berfireh di nava xanoyan da nebûn. Lewma heta beriya hatina çekdarên Daeş bû serbajarê Mosulê, evê hemamê kar dikir. تدور هذه المنطقة بمساحة خانوên vê deverê li ser rûberê 5 metran yan 5 metran hatiyene avakirin lewma zorbey xanoyan hemamên berfireh têdanînin ji ber vê çendê ev cihe gelek yê giring bû ji bo xelkê. Ez bawer dikim kesek nîne xelkê Mosul'a kevin bit û serê xwe li vê hemamê neşûş dibet. Lê sala 1944 zayînî ev hemame hat bo avakirin ji layê Ubêd Axayê Celîlî ve ku wî serdemî ewî hukmranî li Mosul'a kevin dikir. Kerestên pê hatîne avakirin gêç û ber û berê mermerê Mosulî ku dibêjinê Feriş. Her wesa ava hemamê bi kûrha agirî hate germkirin û Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.